Rûyê min kur kiriye çend wexte. Çavê min li bende berbangê mam. Ku dirêj dibe destê min, guhê min li derî ye. Min bêriya mirinê kir dayê, ku min jiyanek delotîn dixwest. Ah xwezî min karîbûya bidaya. Her dayika dilê wê di nava destê wê de baz dide. Ji serî heta binî bi lawan û bi kesîkan vexemilan dî, ji welatekî re xelatek. Beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı sorma. Saçlarına